Erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn nexşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn nexşîn dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Aman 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 Ah da oy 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 دلالة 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 Iraqê ji Îranê ji Iraqê ji Îranê ji Helebê heta Şamê ji Helebê heta Şamê. او ملك كردان تم خير وبرع عالق ما دانا يا ترجيب وزرع او ملك كردان تم خير وبرع عالق ما دانا يا ترجيب وزرع. Temaşevan û şopînerên Peyv TV êvar baş. Roja Remezanê ser we tev da pîroz dikin. Îro ez bi we re me Rojîn Gedo wek pêşkêşvan xeleka yekemîn ji programa Asoyên Hunerê em ê ji we pêşkêş bikin. Hêvîdar im ku em demen xweş bi hev re derbas kin. Temaşevanên hêja, em dest davêjin rûpelekê ji dîroka stran û çîrokên serpêhatiyên Kurdî. Ku li ser demekê dihatin afirandin, li ser devê hozan û dengbêjên wê demê. Ku ev stran bûn wek nasnamakê di xizmeta dîroka Kurdî de. Hêvîdar im ku em mêvanên cansivik bin li ser dilê we. Armanca me ew e ku em dest bi dest karibin huner û folklora xwe biparêzin. Bînerên hêja, bi alîkariya kadirên Peyv TV me ji we re rîportajek hazir kiriye, em ê bi hev re herin lê temaşe bikin û em ê dîsa programa xwe berdewam bikin. Bêguman gava mirov dibêje Kurd. Dîmenê siruşta Kurdistan bê destûr bala mirov dikişîne. Çiya, newal, zevî, daristan û baxên bi gul û kulîlkên rengereng xemilandî tîne ber çavê mirov. Dîmen û rengên ajalên wê, awazên kewa, çûk û çivîka guhê mirov didêre. Tê wê wateyê ku gelê Kurd hestê xwe yê tenik û nazik ji vê siruşta ciwan û bedew û balkêş ji rengan girtiye. Ji boî vê em dikarin bêjin, zimanê me xwedan gotin û hevokên nazik û şêrîn in di bikaranînê de. Tevî ku dijmin her dem û gav dixwest ku zimanê me tune û winda bike. Ziman û gotinên xwe têxe şûnê de, lê zimanê wan nikarîbû cihê xwe di zimanê me de bigire û zimanê me bide jibîrkirin. Tevî ji serdema kevn de û heta serdema bîsta zimanê kurda bi devokî bû. Di ber xwe daye bi keda stranbêjan û çîrokbêjan, gund û gundiyên çiyayî li hember êrîşên gelên herêmê karîbûn ziman û kultûra xwe biparastan ji qirkirinê. Ev ji me re zelal dike bê çendî bi hêz û zengîn e zimanê me. Kincîniyeke ji gotina helbesta, çîroka û stranan e nifş bi nifş ji devê hev girtine. Li koşk û dîwana û tekiyên perestmendiyê şevbuhêrkên xwe rengîn kirine bi stranên dila û şeran bi helbest û çîrokan. Heta rewşenbîr û zanyarên me dest bi lêkolîn û nivîsîna dîrokê kirine. Piştî lêkolînan xuya dibe bê bi çendan gotin çîrok û helbest, tirk, ereb, ecem û hem miletên derdora me ji xwe re birine û kirine ên xwe. Hêviya me ji xwendevan û nivîskarê zimanê kurdî heye ku em kurdên diyasporan karibin xwedî li ziman û toreya xwe derkevin, zimanê xwe, kevnetora xwe ji windakirinê biparêzin. Zimanê miletekî hebûna wî ye, çeng û baske ji mirovan dikare pê bifire, li welatan bigere. Xurtbûna miletan di zimanê wî de ye, di kultura wî de ye. Belê temaşevanên hêja rast e. Xurtbûna mileta di zimanê wî de ye, di kultura wî de ye. Em ê di van xelekê xwe de demên xweş li gel dengbêjê qedirgiran Xorşîd Bavê Dilvîn ji gundê Mosesana gelek hene wî nas dikin û gelek jî hene wî nas nakin. Xwedî hêzek resen û paqij Ne tenê stran û dengbêjî, lê çîrok û dîrok jî. Bavê Dilvîn sala 64 a ji dayik bûye, ji biçûkaya xwe de ew eşqî hunerê û filklor bû, dema ku li wan wan wextê ku ku civat digeriyan li gund û gundewarên derdorê, ew jî hazir dibû, hestî wînî bilind Hişt ku ew wa strana ji devê dengbêja bigire ji ê hozana dema ku ew civat digeriyan. Tevlî ku temenek biçûk jî li ser bû, xelkên derdora wî jî gelek matmayî diman. Çawa zarokek di vî temenî de karibe va stranên wilo dîrokî wek divê dastanên kurdî bi vê xweşbûnê, bi vê jîrbûnê pêk bîne. Weko strana Siyamend û Xecê, Memo Zînê, Zalim Begê, Siwaro û gelek stranên din jî. Weko em tev dizanin. Gelek serpêhatî di dîroka me yî kurdî çêbûne û gelek dengivêjan anîne ziman û tomar kirine yan perçak jên gotine. Îro wê dengibêjê me Bavê Dilvîn wê ji me re ji destpêkê bîne ziman û şirove bike. Ta ku nifşê me yî nû jî ji bîr nekin kevnetora me yî kurdî. Temaşevanên hêja, em ê di van xelekê xwe de gelek dengbêja bişopînin, wek dengbêjê Diyarbekir û ê Serhedê, ê Hewlêrê û Qamişlo, ê Dirbêsiyê û Amûda Bavê Mihemed heta bi navenda Çiyayê Efrînê û Kobanê. Guhdarên hêja, folklorê me yê kurdî gelek dewlemend bi stranên sedsal û li ser çîrokên serpêhatî dipeyivin, wek strana Fatma Salih Axa, Çetelê Axê, Cebeliyê Layê Mîrê Hekarya û Derwîşê Evdî û gelek stranên dijî. Kam bi hev re herin xêrhatina mêvanên xwe bikin, dengbêjê me yî hêja Xorşîd Bavê Dilvîn. Belê, êvar baş, tu bi xêr hatiyî mamoste Xorşîd. Êvar baş, tu xêrdar bê. Spas. Belê. Em destpêkê em dixwazin wilo kurtayî hinekî ser jiyana xwe biaxive da ku temaşevan jî hinekî te nas bikin. Belê, spas ji te û temaşevanê te re. Ez Xorşîd Bavê Dilvîn im, ji Qamişloka Rengîn ji gundê Mûsêsana me. Di 64 de ez dayik bûme û aneka ez li memleketa Nerwic rûniştî me. Belê. Belê. Em destpêkê em dixwazin wilo çend pirsa ji te bikin. Fermo. Berî ku em dest bi programa xwe bikin, yanî çîroka xwe em dest pê bikin wek dibêje dastanê xwe nî kurdî. Ew çi tiştê balkêş bû got te got hişt got tu her warê dengbêjiyê û kî bûn ew kesê ku piştgirtiya te dikirin? Ew bi xwe destpêkê spas ji vê siwala te re dengbêjî eşq meraq Rast. Ew bi xwe meraq meraqa min ji biçûkanî di wilo di stranê dengbêjî de hebû û bi rastî û min ew şopand şopand heta Belê. Û em yan roja me yê îro wekê dibêje. Hestê te çûn dengbêjiyê. Belê, deng taybet dengbêjî bû. Ji xwe pirsa me ev e, çima tu çû dengbêjiyê û tu neçû huneriyê? Yan çi rengê çi reng hîn hene ji rengê dengbêjiyê, hunerî, berdelavî, tu karîbo berî niha jî te ji min şirove kiriye, ez dixwazim ku temaşevan jî guhdar bikin. Cudaya wa çi ye ji hevdu? Boçî dengbêjî? Gelo dengbêjî ji ber ev çîrokana ev çîrokên serpêhatî bûn di têbe kultura me nî kurdî yan çawa bû? Dikare ji me şirove bike? Bêguman em ê ser dengbêjiyê bêjin. Dengbêjî mihijê kirê wilo dişopan dengbêjî gelekî xweş bû lê gelek hebûn wilo digotin wilo bi ser hevdû netanîn ez wilo di nava xwe de aciz dibûm. Belê. Û bêtir ez pê mirtah bûm ji ber folklorkî şolê turaskî bav û kalayî û serpêhatinê bêhnan pê derdiket û gava ku min digot weke in û ez yek ji wan şexsan min di nav şer de me. Ya di dua dengbêjî heye êk dengbêjî ana em çilo fêm dikin belkî ên heka cîlên heka nizan bê dengbêjî çilo yê ne em bes ê strê dengbêjî berê diçûn civata odê muxtara bê saz bû. Belê. Bê saz bû destê xwe dan ber guhê xwe û distiran. Û karê honerî jî heye êk derkevin dawet maweta û bêguman dûrik hene Berdelavî hene. Dûrik ew stranê ê ê ê kurtin ê evînînê û ê û berdelavî jî ji xwe berê me gotî ê keçikanê berê ke çûn pûş diçûn qirşa diçûn kerenga a davê ser zilamê xwe a davê ser dergîsê xwe ew ji wan dibê berdelavî û bêguman payîzok hene û stranê pala jî hene. Wekî gelek stran hene. Rast e. Belê. Baş e. Hunera min î kurdî wek em tev dizanin jî gelekî zengîn e bi wek te got dengbêjî, hunerî, berdelavî tev dijî her yek û xwe li rengê ku xwe tê dibîne digire wek em dibînin te jî xwe li dengê dengbêjiyê girtiye. Dengê rengê bav û kala. Belê. Belê. Me dixwest em nas bikin kî. Kî ne ew ew dengbêj yan hunermend kesên ku bandora wa gelekî li ser te hebû û tu jî tevlî dibistana wa bû? Belê. Di Cezîra me de bandora rehmetê Demir Elî Elkî ser me hebû. Taban me ew şexsî dî ez pê rûniştim. Rifhetê Darî jî me ew şexsî dî bes ti ez wilo pê rûniştim gelkî. Rehmetê Ebdullo bavê Hesên ma Xwedê ta li teva bişûn berî dan diyarê rehmetê. Rehmetê Silogoro meselen bandora van ser me bû û êk di welatê me taban û gavek çi welat derketa bakur jî meselen Şakiro, Rehmetê Reso, Hisêno, Hisênê Mûşê, Hisênê Farê, Mehmûdê Hesê û gelek dengbêj di di bakur de hebûn bi rastî. Belê. Bandora teva ser me me û çopan kêfan pir ji stranê wan dihat. Belê belê. Belê mamoste. Me xwest pirsek din heye. Stranê te tomarkirî hene taybet bi te yan ji folklor jî heger te tomar kiribin wego ana ku kesin bixwazin li guhdar bikin li Xorşîd Bavê Dilvîn albomên te taybet bi te hene? Na. Ev ev ji sersariya me bû û kesî jî piştgirî min re nekir wekê ku kesî ez neşecaandim. Ev ji min bû ev ji min tê xwestin. Rast e. Du wê di gava min welat û nev mesela sosyal medya tune bû. Fam kir. Belê. Okê dibê mekaneke rawih û min ti încaz neda heyatê ne me fêdel xwe kir ne li xeyrê xwe kir. Em bi hêvî ne ku di va demên bê de wek îşev jî programa me bibe wek Nasnamakê ji te re jî xelk jî bêtir te nas bikin. Ji xwe berê jî tu nas kiriye lê hîn û hîn em dixwazin xelk te nas bikin. Vê afirandina te jî bibînin. Pirsa me nî din nizanim tu amûrê muzîkê tu bi kar tîne? Ez tembûrê dixim, tembûra kurmancî û bisk û ew. Belê. Belê, belê. Wilo pirsa gelekî giring hebû min xwest ez ji te re bêjim. Fermo. Ji çima tu ma veşartî ber çava li ser rêka hunerê yan dengbêjiyê heta niha tevlî got hestin gelekî bilind li ba te hene li gorî got min te guhdarî kiriye û dost û hevalên te jî wek em zanin hestekî bilind li ba te heye bi rastî û afirandinek gelekî wilo bihêz mixabin Ez dixwazim nas bikim boçî tu ma veşartî heta niha. Ne berî ana me got di welat de min got kêmasî a min bû. Min xwe neherikand bi rastî min tevleb nedikir. Okey bêmekana kira û kêmasî a min bû bi xwe. Ez Ev dibînim min tê ana min got ku kesî jî berî ana jî me got kesî piştgiriya min nedikir bi rastî û kesî ez nedişeceandim. Kesî rast e. destê xwe pişta min nedixist. Nedigot her bijî û em bi te re û keza û îlaxirê û ez jî wilo Te dî piştgiriya mero tune wilo mero cemidî. Mero cemidî. Bêguman rengê ku te hilbijartiye rengekî gelekî balkêş û zehmet e û ez dibêjim wê ne her kes karibe vî rengî pêk bîne wek ku tu pêk tîne tu gelekî xweş dike. Bi rastî dema ku tu dibêje mero nasnama me ye ew rengê bav û kala ye. Belê. Belê. Em dixwazin niha zanibin bê çi xurcizîna Xalo Xorşîd heye ku pêşkêşî me û temaşevana bike. Ji xwe temaşevan jî gişt nîvisînin. Rêz û silavê me ji tev dar hene. Em dixwazin ku piraniya dema me ji dengbêjê me yî qedirgiran Xorşîd Bavê Dilvîn re be. Bê çîroka ku te hilbijartiye ji bexçê huneriyê em dixwazin nas bikin bê îro çi çîrok e. Çîroka ya çetelê axê şor bêjim. Belê. Ez bêjim te ser daxwaziya min hilbijartî. Ekîd e veya. Gelek spas. Belê fermo bikalo. Qedehek avî ji min rîn xêra xwe. Destpêkê ez gelek spasiya te dikim. Belê. û spasiya serokê karmendê vê grûpê mamosta Ebdulbaqî Bavê Manî dikim û karmendê vê grûpê bi tevayî ez wan spas dikim yek bi yek û ez dibêjim ez dibêjim gelek spas. Gelek spas bo te jî. Gelek spas ji bo te jî. Em jî spasiya kanala Peyv TV dikin, kanala giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê. Taybetiya spasiya min wê ji mamoste Ebdulbaqî re bi ku wîna pêşniyarî ji ba wî bû. Ew wî got ku tê karibe pêşkêşkirina vê programê bike. Tevî ku ez ne hazir bûm jî hinek rewşek min î taybet hebû lê em hêvîdar in ku em karibin pêk bînin. Xêr û silamet. Belê, fermo. Spas û me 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 ji bîr kir ji xwe temaşemanê me bi romet jî bi cemawerê qedirbilind rê û silavên min ji wan re yek bi yek ez çavê wan maçî dikim giş bavê min in, birê min in, xwehê min in, xîzê min in, kurê min in. Rêz û silav ji te dar hene. Spasiya wan jî dikim û talîqa em nikarin gelekî vegerîn teban em ketine weke bê Te azad e, te azad xalo. Dikare dest bi çîrokê bike ji destpêkê dê dikare bi ji me re bêje çîroka çetelê axê kî ye, li ku çêbûye, çawayî çilo ye ji destpêkê de. Baş. Rêz û silav. Çetel û Silo her du ji menca mala Eliyê Selim Axa bûn. Her du ji Ferhê Izêr Axa bûn û ji menca mala Eliyê Selim Axa bûn. Silo û Çetel her du. Çetel daîm mêraniya wî ser eşîrê bû û Silo daîmen mêraniya wî ser koçera bû. Yanî evaya ser koçera bû, evaya ser eşîrê bû. Yanî ev ser eşîrê mezin bû, ev ser koçera mezin bû. Belê. Dibê du xulamê wan hebûn, ê mala Izêr Axa her du xulamê rimê bûn. Jêr digo Bişarê Şêxdodî û Mamokê Qilikî her du jî xulamê mêraniyê bûn. Belê. Dibê rokê xeydek ket neqeba wan û çetel çêbû neqeba wan çêbû û ji hevdu xeydîn û û çetel galgan malgan ji war kirin ev aciz bûn. Çi kirin? Çûn cem çûn cem dijminê wan. Belê. Dijminê wan jî mala Evdî Axayê. Û mala Evdî Axa û mala Izêr Axa salê carkê û di dua herba wan bi nû dibe. Belê. Dibê çetel sibehê rabû ku malê xwe bar kirine. Got Xwedê evana xem nake aciz bû çûn cem van mîrekê zozana bêhna xwe der çend rokî bêhna wan derxe derkeve ez ê herim wan bînim. Belê. Dibê deh 12 ro di wê navê derbas bûn çetel bihîst ki çûyî cem mala dijminê wan cem mala Evdî Axa. Belê. Dibê gelekî qehl çetel ket got bi sê navê Xwedê ez keysê li wan bînim ez ê wan bikujim. Belê. Bê heyvek bê dido çiqas ket wê navê de dibê rokê şivana li banê qîra kir hewar. Belê. Evana vê de siwarê wan siwar bûn û berî dan şer Carkê çetel bala xwe dayê her du xulamê wan Bişarê Şêxdodî û Mamokê Qilikî di nav şerê wan de ne. Belê. Çetel got bi sê navê Xwedê ez ê van bikujim. Îro ez ê miradê kezeba xwe li wan bikim û ez ê dilê xwe li wan hênik bikim. Belê. De firsanê berê gehespa wî baş ba û ew ji mêran ba yek û du hevalê xwe qerpeçe dikir. Dibê serê sigleyê bera ser bişarê Şêxdûdî da. Yek û du rim kila gilêxê kûçikbavo xwe avêt pişt. Go go ez vê carê ez ketim bextê te û Xwedê min gelek nan û êmekê bavê we xwariyê. Dibê gava wilo go destê çetel li darê simûhê sar dibê serê rimê ser vedigerîne. Belê. Ceka ana em ê bê Bê çi çawa dikin ji hevdû dibê çi xiyanet diyar dike. Em û temaşevan jî em li hêviya te ne. Em tev dikin De wey lo lo wey lo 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 wey lo wey lo lo De ya bo batin manê li nigi batin manê li nigi neqibî xopanê li nigi ebakê li milê çetelê waxê li bavê Mamed û Mistê yeki fesalê vê li lê bilkisê bendik lawo. Deya boyro li pirê magutê li deştê tiradê di tiradê mala Emerê waxê dê le gelek şad û şûdê çetelê waxê bavê Mamed û Misê gelek henê. De serê segleyê berdayî ser bişarê Şêxdodî mamokê qilkî çarmê bî mand xeta qol cêra kirî. Le qîrînekî jî vî kûçik bavî da dî digo lao çeto ez ketim bextê to bextê Xwedê tê vê carê min bide xatirê nan û êmekê oda bavê xwe ya bo. Axewarê hewarê hewarê û çetelê waxê birîndarê ferho îxtiyarê Hesê palo bêwaris lê li zozê biyar ya bo. Hay ahî. De wey lo lo wey lo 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 wey lo lo wey lo. Dere min dî wê çaxê serê segleyê ser fitilan teres bavo xayîn bû ji bav û kalê xwe di bêbext bû û ji kêleka rastê derxistî qerpîn kîş qerpînê du derbê çûna çengel barûda îngilîz ji mala êgir tê de wiya bû û li kêleka minî çepê ve mat lê xist bû lûrkê biçûk li doxîna şerwalî entabê 24 tilya pêr ajotin di rêzikila. Û le çetel dixwazta zikava zelal kanîka şîmo û zozanê melekê berfê serê serheda ta zikava sarê de belkî ji birîna çetelê waxê re bi şefa û dermaniya bo. Ax hewarê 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 û çetelê waxê birîndarê ferho îxtiyarê Hesê palo bêwaris lê li zojê di koma serxal û pismamar bûyî ser miyaniya bo. De wey lo lo wey lo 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 wey lo lo wey lo. Tew tew. Ferho digot çeto lao min sudxwarî ticar ne zê narim serê cara we zê bên û bala xwe nadime hewl hewlê peya cirîdê van siwara. De we zê bên û bala xwe din vê êvarê Mîrza bavê Mamed û Misê Mirişmel navnigahê tê ser dîn valax û çetel dibe ya bo awarê batin manê li nigê neqibî xopanê li nigê de bera Xwedê Teala kula Helebê mewta Şamê mala bavê te kar bikî ya bo Le şivan û gavanekê li ku bitê vê ser serê min feqîrî maqûl û mezin bikiya bo. Le dilê min dilekî dilodînê îro sê şev û sê rojê çetelê waxê li çol û cebela dimînê birînê vî axayî xedarên. Û tê hekîm kiş hekîmî circibî ji layê xwe re biniya bo û teyê bi di gulî sorê qîza keriyê miya boşî deva tewlê espa tê hekîm kî ji hekîmî circibî ji layê xwe re biniya bo. Axewarê warê warê û cedelê waxê birîndarê ferho îxtiyarê Hesê palo bêwaris lê li zozê biyar ya bo. Tew tew. Tu her hebî xalo. De wey lo lo wey lo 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 wey lo lo wey lo. Dere bidî ferho dişîn du hekîmî kîş hekîmî circivî lawê xwiritinî sê şev û sê rojê hekîmî mal kwêran qediyan li ser dimînê. De gelek dost û hevalê çetel pir bûn dora hekîmî wal kwêra diketin digot hekîmo birîna çetel çawa yê. Evî hekîmî mal gwêran digot dilê min di dilê dilê min di dilê îro sê şev û sê rojê min çi derd û dermana davê mê ti derd û derman lê nayê. E nizane ji qeweta barûdê, e nizane ji hêla gulê de pêre qetayê ra serê dili lao. Li oda Ferhê Îzêr Axa tijeyê bo û beran û dost û dijmin û neyarî lê rûniştînê. De Ferhê Îzêr Axa bi dirana bi ta bi ta bi simbêlê xwe ketî hûr kûr kêsira li halê xwe dibarîniya bo. Ay hewarê hewarê hewarê. Û çetelê waxê birîndarê Ferho îxtiyarê Hesê Palo bêwar Silê li zozê di koma serxal û pismama rûyê sermiyaniya bo. De wey lo lo wey lo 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 wey lo lo wey lo. Çetel dibe ya bo tu fedî nakê, tu wilo bi dirana bi ta bi ta bi sibêlê xwe ketî hûr kûr hêzar halê xwe dibarin ya bo xema me xwe xem xerabîn. Wê sibê Hesê Palo bavê Forîzanê swarê Hemrayê Heracî xorta gavanê bûka xortê peya û li perê Makûtê li destê tiradê di tiradê mala Emerê waxê dê ma newê heyfa min destê xwe hiliniya bo. Ax hewarê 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 û çe dilê waxê birîndarê Ferho îxtiyarê Hesê Palo bêwar Silê li zozê biyar ya bo. Hay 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 hay. Deng li dinê be xalo. Temaşevan gelekî bi te kêfxweş in, bi rastî giş jî dinîvisînin. Ê go dibêjin dibê li ser meqamata gelekî resen diçû tê. Ê go dibêjin dibê te hilan di vê êvarê gelekî tiştin xweş ji te re dinîvisînin. Spas ji nirînê wan re xalo. Belê em naxwazin ku em wîna biqetînin, dixwazin wilo çîrokê seraser hemî xelas ke di berdawiya programê em em karibin li temaşevana jî vegerînin eger zanyarîn li ban wan hebe ser çîroka Çetelê Axê yan ser folklor em ê gelekî kêfxweş bin ku ew jî komentana binivîsînin ji me re. Belê. Belê. Dibê dibê adetek wan Pîst zemanê wan dihebû gavaş axe û maqûla dihat birîndarkirin, dijminê wan dihat serdana wan. Belê. Dibê wê çaxê çetel gelekî li ber xwe diket gi mala Evdî Axa bên û çetel di wê halê de bibînin. Belê. Mirina çetel ji çetel xweştir bû. Belê. Îca ana kevnê çetel çi bavê xwe re dibêje, wesîta xwe dê. Fermo. De wey lo lo wey lo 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 û çetel sêdenga bandikiya bo dilê bi dilekî dilo dinê dê xwedê pêximber bihebînê dê ra bi lezekê bikê bi leziniya bo Û tê topik şirîtî kindirî Helebî ji layê xuribînê ya bo tê mifsûna namolê aliyê malê bijîtinî kurku ebê bi natila dem û dewranê berê de nava milê min didînê û qanûnek artimî tûtinek ji tûtina tembekî agirkî çarqozî li navê alçavê kewa ji layê xurisedînê. Hunala caran û carê verê Ez ê dixanê nav simbêlê xwe sorî sorsînî derxinîm ya bo û li te min ya min li te be wê sibê xortê mala Evdî Axa bê serdanê Hemî bi dost û dergîsînê destê wan hetanî bi anîşka hinekirînê Hemî bi ebê defawînê bi şarê hemawînê bi qunderê bexlawînê Heme hevalo girêlayê te çetelên mala Evdî Axa xotin pir kêf çînê. Û wê bên li perê mala cirîtê hewlî erebî bisekîn yek derbey demaşa ser serê wan biteqînî ya bo le xwe dihebîne tê bik kar û karê xwe rewan ya bo. Ya bo temînya min tibê gava xwana xwe xwarin wê qunderê xwe bixwazin wê bê me cetelê waxê bibînin û tê destê xwe ser çoga wan didînê ya bo wê bê me bîsî çetel mirî tê bê bi Rebbê alemê isma birînê li çetelê mitînin ya bo. Hay hay. De wey lo lo wey lo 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 gava vê gotin û galgalê ji bavê xwe dibêje dibilîne li xortê mala Evdî Axa tê serdanê û gava devê konê erebî peya dibin çavê wan li çetel dikeve ya bo divê bi Rebê alemê isma birînê li çetelê waxê tînin ya bo. Hay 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 hay. Her hebî xalo. Em dixwazin tu gelekî bi rastî hestê me te hejandin. Em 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 hisiyan got em jî çûn wî zemanî wî wextê bav û kala bi rastî tu gelekî xweş dibêjî temaşevan jî gelekî kêfxweş in. Gelek nivîsê xweş ji te dişînin gul û minminîka û her tiştî ji te dişînin û nivîsê xweş bi rastî em spasiya wa tevda dikin çi kesên ku temaşe dikin. Em dixwazin ku seraser çîrok bê gotin ji bo ku ew jî hestî wî jî ew jî dibêje wek ku te ji min gotî xalo hestê te dirê wî zemanî û tu naxwazî ji çîrokê biqete. Belê, belê, belê. Belê. Dibê heçî xortê mala Ebdî Axa gava derbas bûn, carekê bala xwe dayê gi çetel qanûna xwe dikişînî û kurkû ebê wî di nava milê wî de yî û pişta wî li stûnê yî got bi Xwedê ev ne birîndar e pê kêfxweş nebû. Belê. Bavê wî ji temîniya wî bi cî anî, xwara wan ji wan re çêkir, nanê wan, nanê xwe xwarin, bêgoman ji bavê xwe re got divê tu kêfê bike. Belê. Ka bina îzane bê çi bavê xwe re dibêje. Belê. Fermo. De wey lo lo wey lo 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 ya bo mala Ebdî Axa nanê xwe xwarê wê birêke wê qunderê xwe bixwazin wê bê me çetelê waxê bibînin tê destê xwe ser şoka wan didînê û ya bo temîniya min tevê tevê isma birînê dora çetelê waxê tînin ya bo. Û gava siwar bin tê qîzê êlê bicivînê, yek bû kê salê dinaxînê, teşî û berbenekê wan di destê wan digînê, vera li perê kona bisekin sê dengê holî erebî ji xordê mala Evdî Axa re bilîlinî ya bo. Û bela here çetelê axê di vî halê de nebînên, le bela parçê îrza qasidê Rebê alemê li ser rihkê min şêrî peya bi amanetikî Rebê alemê li cem min amanetê xwe ji min bisiniya bo. Hay hay hay. Belê. Divê bavê wî temîniyayê bi cî anî. Heya siwar bûn, qîz û bûka ji wan lîlan bi kêf û eşq çûn. Piştî çûn, rehma Xwedê li miriyê hazira bê Rehma Xwedê lê be. û li çetel bê, çetel çû rehmetê. Belê. Ê evana mala Izêr Axa ji dijmin di nav wan de hebûn, giyan mala Evdî Axa got mizgîniya mir we çetel mir. Gava got Belê. çetel mir, kêfa mala Evdî Axa gelekî hat. Belê. Got Got bi Xwedê û Pêxember îro keysa me li wan hatiye lazim em yekî em wan biqelînin. Em yekî ji wan bernedin. Ferho îxtiyar ji derbketî Hesê Palo tenê firsankî mêr baş mayî. Silol jî ji zozê ne. Yekî ji mala Ebdî Axa got na wek ê pê nekin. Got îro hûn li vê de hûn li vê de Van bikujin. Silo pê bihise bi Xwedê heya zikê pîreka wê biqelêşê û zarokê nêr wê jê bikuje. Belê. Silo 14,000 malê koçera pê Silo dimeşe. Bi Xwedê û pêxemberê umetê go bê yekî ji we bernade. Belê. Gom çawa bikin? Gomê rabin heçî firsanê mala Evdî Axa. Em ê rêz bibin û em ê çîtkê bikişînin. Em ê sê çîtkê reş têxin nav wan. Çîtka kê reş derket wê here silo li zozê bikuje. Got baş e. Dibê mala Ebdî Axa qer'e kirin, çîtkê xwe kişandin, gava çîtkê xwe kişandin sê firsanê wan çîtkê wan reş derket. Ev hersî ê çîtkê wan reş reş derket siwar bûn berê xwe dan silo. Silo jî haş tişkî tune yê. Evana çûn bi bêxtî silo bikujin. Ew çûn. Ev ê dijî Ev ê dijî ber deriyê sibeyê, ber deriyê Ferho qîr û qiyametê şîna çete li darê û û qîre porê pîreka çûy perakî. Belê. Mala Evdî Axa jî terş û tale wan ji ber kona revandin. Belê. Û li wan bû gazî. De şerê wan li banê qîrayê hevdû bir û anîn, Ferho li caniyek rûberî Gewr siwar bû gisteyrê li ezmana dihejmêre. Ketin nav hevdû mêrek di doş hevdû kuştin Mehlûba Ferho serî jê stand. Çû di nav mala Ebdî Axa de di nav dijmin da de di bajarê Mişka de nigê hespa wî çû xwarê û Ferho tê wir bû. Û mala Ebdî Axa wek teyrê beretê li dora wî kom bû. Di Hesê Palo firsanekî baş bû, birazê Ferho bû. Gelekî firsanekî mêran bû. Nerî gi apî ket ewî hema ser tê da. Giya ser apê xwe, di guliya xwe distê apê xwe danî û bi şûra sêçar beyt ser apê xwe kuştin û sêçarek avêtin erdê. Nehişt derbik li apî bikeve. Ca ara kam nebe Hesê Palo çi ji apê xwe re dibêje? De fermo. Em dixwazin tu hinkî bêhna xwe veke, tu avê vedixwe yan em hinkî komintana bixwînin îca. Fermo, fermo. Gelek hene nizam pirsek hat ji mamoste Sedîq Şernexî dibêje çi amûrê muzîkê ê go wek tê bê munasib e ji van çîrokê wilo dema go tu bêje tu wilo şirove dike û tu stranî dibêje. Xwedê dibê tembûr şixulê bavin kala. Belê. Ber tembûr spas ji suala wî jî çavî maçî dikim. Taban herê ku nerîna xwe ew wî raya xwe gom jî nerîna xwe da. Ez belê. Rast. Reda wan bik heta ez piçikê a. Belê rast e. Geleka mamoste Ehmedê Musê Danî bilûr baş e, rast e bilûr jî gelekî xweş e. Ji vî rengî re ez dibînim berê tevî ku amûrê muzîkê bi kar netanîn jî wilo digotin bê muzîk bê tiştik li civata û bi gelekî cê xwe tanî yanî nav û dengê wê bû wek nasnamakê ji miletê kurdî re tevî ku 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 bê muzîk bû bê wek tê bê anha sosyal medya û stûdyo çêbûne û gelek alîkarî dibe di warê huneriyê de. Lê ne wek wan demê hanê gelo şewqek wênî taybetî hebû. Belê. Fermo bik xalo, çîrokê berdewam bik. Ne baş. Cana kam herin bê Hesê Palo çi apê xwe re dibêje. Belê, fermo. Ere Hesê Palo digo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Apo dilê bi vê sibê dihat û bi batê nigê îxtiyarê apê xwe ser pişta seglê xist apo te her malê bera me tefadina eşîrê bi mala min malek bi tenê bera mala bi tenê her be mîrat lo. Ay hawar ya bo Gaziya me tune lo Dibê Ferho siwar kir girek hebû ser li ser banê qîra hebû jêr do girê mîzmîzanê. Dibê ser girê mîzmîzanê rûnişt kîskê xwe û tûtina xwe li ber xwe danî û qanûna xwe dagirt, kevir û hesinê xwe jend, wek dixana kirasşiwa ji kerba ji qanûna Ferho dire. Belê. Û evana ketin paxa hevdû, hevdû bir û anîn. Belê. Ka îca bê çilo hevdû bir û tan ka bin em ê em ê ana şirove bikin di stranê. Belê, fermo bike. Dere wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo ya bo dilê min da tu dilekî bi batê gelek şad û şûdê Hesê Palo bavê Forîzanê swarê Hemrayê Heracî xorta gavanê peya bûka swara xortê bi temerî gelek hebûn. Dere bi sê tîrija mala Evdiyaxa dişkenan bi peyatî li banê qîra diqurpand lo ay hewariya bo gaza te tine lo Evana ê li vê de şerê xwe dikin. Û ew ê jî nîvê şevê çûnik silo bikujin li wan bûyî sibe. Çûn serê ser kaniya Şîmo hersî siwar êk çûni silo bikujin. Belê. Yekî ji wan got em ê bi ro herinê, di duwa ji wan got na em ê bi şev herinê. Law eşîr xilbeyê bi xwedê heta bi şivan û gavana ma bê wê me bikujin. Em nikarin. Ge em bi bêbextî em serê silo jê nekin em nikarin. Dibê di duwa xelba yekî bir. Rast. Serê xwe kişand kurk û herwaniyê xwe, serkaniya Sîmo û hespê xwe avêtin zendê xwe û hersî serkaniya Sîmo razan. Belê. Evaya jî silo sibê zû radibi ser xwe li mêja sibê dike. Piştî ser giyê li mêj dike, li mêj dike di kurk û herwaniyê xwe de ser giyê pal didit xewr dire. Di xewna xwe de dibînî gi di diranî kursiya dikevin û stûra wî navmalê aliyê malê dişike. Rabû ser xwe xewna xwe li halê xwe tabîr kir. Got bi sê navê Xwedê tiştek di mala bavê min de nemaye. Ez ê rabim serîkî bidim mala bavê xwe bê çawan. Hema hespa xwe derxist û şûr û mertalê xwe û zirxê Dawûdî şixulê herbê xwe şidand û rahişt rima xwe û siwar bû serberjêr bû deriya wî serdevêkaniya Sîmorê ye. Belê. Ha carkê bala xwe dayê sê siwar serdevêkaniyê kaniya Sîmor razayne. Got sê navê Xwedê Xewna min ciriya van tevdîra kuştina min danîne û kes di mala bavê min nehiştine. Belê. Di ser wan sekinî serê rima xwe di wan evda hersî ji xew rakirin. Gava hersî rabûn nerîn carkê silo wek çawîşkî va çawîşê cedirmê Anadolê Tirka di ser serê wan sekinî dirûê wan jê qişkest. Rast. Ji wan gora mêra mêr bêbextî nekuştine. Ez zanim we tevdîra kuştina min danînî hûn bêbextî min bikujin. Rab la Xwedê bi yekî rê jî û Xwedê bi sedî rê jî. Ewan jî rabûn hespê xwe şidandin û ser devê kaniya Sîmo her çar lawê bava dirat xweş kirin. Belê. Ka ca em ana mirin bê bê xweşkirina wan digê kû de bixêr. De fermo bi xalo. Dere wey lo lo wey lo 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 Ez ê bi zozanê jorî kaniya Sîmo Melekê berfê ka ketim kanîkî ver bi bayê wez ê bi kaniya Sîmo Melekê berfê ketim kanîkî bi zozanê jorî diketim kanekî ver bi bayê De gelek şad û şûdê egît û gerasa gelek hebûn ser devê kaniya Sîmo ser pişta keêlan û mabeda hevdu bir û anî lo De wezê bi zozanê jorî kaniya Sîmo melekê berfê diketin kanîkî bi kevirê û gelek şad û şûdê Silêmanê Ferhê Izêr Axa dola berxê berê gelek hene law De hersî egîtê mala Ebdî Axa bi ser hevdu dikuştin kirin tûtin lo ay hewar ya bo gaza teylo. Belê. Evî hersî kuştin û bi şûr û mertala filitî laşê wan li ser tehta ji têr û tilûra hûr kir. û li hespa xwe siwar bû, mû li canê wî nema hilhatin û çav di serê silo difire bûye û serberjêr bû. Belê. Evê dijî Hesê Palo peyatî bi şûr û mertala 16 heb ji mala Evdî Axa kuştin. Belê. Îca heta bi şivan û gavan û serwaneka li Hesê Palo hatin hevdû û Hesê Palo kuştin. Belê. Û terş û talanê wan banê qîra serberjêr kirin. Ma kî? Ma Ferho. Ferho jî rûniştî ser girê Mîzmîzanê. Çavê wî lê riya Zozên û li riya Siloyê ayî Xwedê û Silo mayî. Şer berdewam e û Silo bi rê de yî tê. He. Belê. Carkê bala Xwedayê gi siwarek serê çiyê serberjêr bû tê fikirî ku bi Rebbê alemê ev siwarbûna Siloyê. Xwe bi ser pişta seglê xist û berê xwe dayê. Belê. Ha carekê bala xwe dayê gi siloyê, gi çav di serê wî fire bûnê û zirxê Dawidî û şûr mertalî tev di dixwînê li mayê. Belê. Got bi Xwedê belkî ji xwe re seydim bi rê dikirine. Ne wî got law tu bi xêrê hatî. Belê. Û ne wî got mesen ya ya bo merheba ya selamu aleykum ya tu çawa yî. E. Bê û li bayê xwe derbas bû û bavî û dû piştayî ket û bi te'n û nûçka bavî ew şewitan. Belê. Di ana min bê bavî çi jer dibêje. Fermo xwe. Ere Ferhod go wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Dere Silêmano lawo vê sibekê min ne gazî lawo min ne hewar Silêmano lawo vê sibekê min ne gazî lawo min ne hewar Gava emrê bavê te di emrê te de bû destê bavê te diqedê şûran û mertala di şerê bi şarê Şêx Dodî Mamokê Qilkî dengbêjê Keleha Zoqê bi 1700 swarê giran min tenê bi darê rimê dişkenandin mêrjiwan dikuştin gelek ji wan vedigerandin lawo. Mi dayî dayim devê konê reşî erebî dikir ka li karê berxû miyan lo Ay hewar law Silêmano La tu ne dola min î lo Dibê Silêmano ajot guh nedayê û ew da ser piştê. Belê. Bitana. Belê. Dere car dîbane digire digo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Dere Silêmano tu gelekî li ba dilê xwe ezîz û şêrînî gelekî tu torî ninayê bîra te gava bi bedlê rismiyê bi pozê qunderê ji aliyê malê tu dat aliyê odê pozê qunderê bi ser bavê xwe dilikumî. Ez hema zanim lawo to la diya te ji kîja mehrûz bavê xulama girdî tu ne do la minî lo Ay hewar la Silêmano Gaza me tu ne lo Dere wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Dere bavê Îdrîsa sêdenga banî dikirê Silêmano wezê bigirê mîzîzana şewitî diketin gîrekî wa bi sûsi wezê bigirê mîzîzana şewitî diketin gîrekî wa bi sûsi Kor bitiya li pişta Silêmano çar tilya panî cewger û nêrûz dibî rûsi lo Derim çavê serê xwe dîbreqînê şûran û mertana ser serê Hesê Palo bavê Forîzanê siwarê Hemrayê Heracî xorta gavanê peya bûka siwara bireqînê şûrana mertala dibirûse lo Ay hewar law Silêmano Gaza me tune lo Dere wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo. Dere Silêmano lawo zê bigirê mîzmîzana şewitî diketim gîrekî ver bi royê we zê bigirê mîzmîzana şewitî diketim gîrekî ver bi royê û kor mitiya li pişta Silêmanê min çar tilya panc cewgir û nêrgûs lawo co bi coyê lo. Ez ê çiqêsî fesal û bên û bala xwe didimê. Di orta meydanê li perê magutê li destê tiradê di tiradê mala Emerê waxê dila o hîna te lanî heyfa Hesê paloyê lo ay hewariya bo gaziya me tune lo. Belê. Dibê Ferho bi Sido da xuyakirin Hesê Palo hatî kuştin. Belê. Ew wî bêtir ajot û bavê wî bera dû pişta wî da û bi Belê. te'na. Ere dîsa bavê wî ban dikire digo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Dere Silêmano lawo şerê li hafê melefa banê qîra kê û kê kir. Dere Silêmano lawo şerê li hafê melefê banê qîra kaniya Ademê bi sariya sivê di lawo kê û kê kir. Dere Hesê Palo bavê Forîzanê swarê Hemrayê Heracî xorta gavanê bûka peyayê swara xortê bi temerî bi darê erzê kir. Ez ê li ser girê mîzûnayê sekinîm çavê serê xwe dî hetanî bi şivan û gavanê mala Evdî waxa razîbûna xweşmetê waxe kir. Ay hewar law Silêmano gaziya me tune lo. Belê, belê. Divê berra du pişta Silêmano da heta bi pozê banê qîra. Belê. Defistanê berê giş bi dorbîn bûn. Dibê Silêmano dorbîna xwe şisê xwe derxist ber çavê xwe danî li binya banê qîra nerî gi terş û talanê wan bi carekê nemayî û eşîra wan dajon û mala Evdî Axa yek di nav şer de tune yî. Belê. Carek Silêman wê çi bavê xwe re dibêje. Belê, kerem bike. Ere Silêmano bi ser bavê xwe zî virî digo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Ya bo wezê bi hafê me lefa banê qîra ketim hafeke bir bigenim wezê bi hafê me lefa banê qîra ketim hafeke bigenim Ez îro çiqa bên û bala xwe didimê îro hûn kêb ketin mala Evdî Axa a xwe wer dîtine lo Dereya bo tê xema me xwe xem xerab in ez ê pirxê dola perênim li zozanê jorî kaniya Sîmo Melekê berfê hersî egîtê mala Evdî Axa kuştim ser hevdu tê kirin tûtine lo ay hewariya bo gaziya teylo Tu her hebî xalo. Belê. Dibê Ferho go Hesê Palo li vê de 16 kuştine. Belê. Wî jî li wê de sê kuştin bû 19. Hebkî dilê Ferho bi ser de fire bû. Bê navî fire bû. Belê. Ere jardê Silêmanosê de gabanê digi digo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo wey lo lo wey lo. Ya bo wezê bi hafê melefa banê qîra ketim hafeke ber bi rûyê wezê bi hafê melefa banê qîra ketim hafeke ber bi rûyê. Ez ê vê simqê çiqa bên û bala xwe çavê xwe digerîn nagerîm ji kesek ji egîd û firsanê mala Evdî Axa li perê meydanê didine xuya îlo ay hewariya bo gaziya te îlo Ferho zîvirî got hey mala bavê te mîra tê geriya û hîn tu li egît û firsan û pêlewana dipirsi bid ber hevdu heya çi tevê texsîr nek. Belê. Gava Guloş Silor got Silo Xwedê Teala çav di serê wî sor bûn û rihê Hêşimî li damarê cengê li pêş çeçavê wî rabûn xwe berra binya banê qîra da na wan feqîr û fuqra. Hema giya kîjan bi ser re dût ke sixan. Belê. Bêqedar ji wan kuştin, yekî zimanzêde di nav wan de hebû, got Silo Xwedê mala te li mîratê bigerîn, mala û te feqîr û fuqar bi carekê re qir kirin, te rû te dayî ber xwe, te dayî ser hevdû. Mala û ê birê te kuşt bi şarê Şêxdodî û Mamokê Qilikî bû, her dua birê te kuşt. Ma çi heqê te li me feqîra heye? Belê, rast. Dibê gava ku birê te kuşt, dibê qudûmê şikest û çogî re elêm û destê îldarê simûhê sar bû. Belê, ew ew neh dibihîzi ku birî vî qeysê nizanîbû ku çetel miriye. Îcar ji neh vê wek mero li pezek avî li nav kerîkê pez bigere û li qesasê birê xwe gerê. Geriya geriya bi şarê Şêxsdodî dî. Û serê segleyê berda ser. De firsanê berê giş bi qolan bûn. Saeta giyayê di destê xwe avêt qolana wî û rahişê wek mero rahiş zarokekî li ber xwe deyne. Li ber xwe kir anî dest û nigê girêda û li ber bavê xwe danî. Yek û di di bê qesasê birê xwe dijî girt. Her du anîn malê. Li stûna navolê aliyê odê şidandin bi kindirek zirav û goştê wan bi kelbetana jê dikir û datanî ser agirê qehwê dibiraşt û dida wan. Heya wî edabî her du qesasê birê xwe kuştin û çavê dijminê xwe şkenand û eşîra xwe dîsa silo zeft kir û bi taybet serê te û temaşevana û guhdarvana ji mir sax. Tu her hebî xalo bi rastî te gelekî xweş got heta di demeke kin de em hestê me çûn wî zemanî û temaşevan jî gelekî bi te kêfxweş in û şehnaz in bi rastî gelek komentê xweş nivîsandine em ê niha piçkî din em ê komentê wa jî bixwînin. Yek ji wan gotiye Ridwan Elî ku dibêje kî bûn ev kesên ku ev dastanên Kurdî berî niha gotine? Bi stranî yan bi çîrokî û dipirsi jî dibê Xalo Xorşîd kî ye? Baş e. Ne me ji destpêkê da xwe ku Xalo Xorşîd kî ye. Xelkê hene destpêkê belkî nedîtine. Em ne mişkil ez ê car jî bidim xuyakirin ji wan re. Ez Xorşîd, bavê Dilvîn ji Qamişloka Rengîn im ji gundê Mûsîsana me. Ana ez li memleketa Nerwic rûniştî me. Belê. Belê. Û Bêguman qala stranê û kê gotî û kê çîrok û keza wî lexên mesela. Di vir de gelek dengbêja gotî. Lê her dengbêj kî bi awakî gotî. A gungo ana a rehmetiye Demir Eliyê. Ewîna bêtir dirêj kirî û bêtir şopan. Demir Elî gotî. Taban ê gotî gişa gişa berî da diyarê rehmetê rehma Xwedê li wan ilê tenê du qeysa zêdan zêdan bavê Ferîd rêz û silavê şoka rengîn emrê wî semen dirêj bi rebî. Demir Elî gotî rehmetê Rifetê Darî gotî zêdan Ebû Ferîd gotî Şukrî Fafî gotî Xidirkê Omerî gotî ji te re bêjim Brehîmê Xursî gotî Geleka gotine. Îca her ekîb awakî dibêje. Nizanim ê ez vê bi vî rengî ez mirtah. Demir Elî tu dibêje li gorî Demir Elî min şopan Çûkanî dê. Hestê te bêtir nêzî wî bûn. Belê rast e. Silav û rêz ji mamoste Derwêş Ebdilezîz re ew jî gelekî ev weşana me belav kiriye li ser gelek rûpela û gelek nivîsa jî dinivîsînin. Bi rastî em dixwazin li we tev da vegerînin lê wilo carna komîntan li pêşiya me derdikeve em dixwazin bêtir çîrok bê gotin wilo xweştir dibe. Pirsek di jî heye ji Mihemed Hemkoçer dibêje Dibê başiya van dastanên kurdî ku zimanê me yê kurdî bêtir diparêze û dikî yekitîkê çêdike ji zimanê kurdî re. Û ji ê her çar parçeyê Kurdistanê wa dicivîne bi hevdu. Tu çi dibêje? Pirsa wî na ew jî wilo nivîsek danî yanî wilo. Ez ez spasiya wî û nerîna wî jî dikim. Belê nerîna wî rast e. Bi rastî em jî wilo dibêjin loma me jî me xwest em vê programê biweşînin, pêşkêş bikin ji bo nifşê me nî nû jî bi rastî min bi xwe jî me ji min re xewn bû ku ez rokê ji roja çîroka Çetelê Axê ji zaroktî bavê me ji me re digot wilo li civatê lê me nizanîbû naveroka wê çi ye. Heta ku te ji min şirove kir, berî niha jî ji xwe Xalo Xorşîd ji min şirove kir. Ez hestê min gelekî hejiyan. Ji ber wilo em dibînin tiştekî balkêş e ku em dest bi dest alîkar bin bi hev re ku em wek dibêje dastanê xwe nî kurdî, zimanê kurdî çi tiştê ku bi folklora me yê kurdî girêdayî em biparêzin. Belê. Belê. Min dixwest ez pirsekê ji te bikim ew dijminaya herî wek dibêje esasî çi bû di navbêna va her du malbata malbata Ebdî Axa û malbata Çetelê Axê. Malbata mala Ezêr Axa. Ew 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 dijminayî çi bû heta ku giha vê astê ku ku ji hevdu kuştin û rastiya wê ji nerastiya wê çi ye? Belê. Li gor ez zanim berê eşîra li talanê hev dixist şûn talanê hev. Belê. He. Yanî wê bişana li talanê hev xistana mêrek du do sê çar pênc bihatana kuştin jî kîn û box tune bû. Dibû a dinê rojê dihatin serdana hevdû jî. Belê. Ke em tiştek nebûyê. Belê. Li talanê hev dixistin. Nizanim li gor min bîst got li talanê hev dixistin ji bo ku baran bê. Rast e. He. Belê. Em dixwazin zanibin heta kîja astê di nerînê te de ev çîrokaya rastiya wê ji nerastiya wê çi ye? Li gorî ku em ji zaroktî yanî ji demeke kevn de ji berê sedsalan yanî ev çîrok hene di kultura me nî kurdî de bûne wek nasnamakê ji me re. Dastanên kurdî bûne wek nasnamakê ji miletê kurd re. Di nerîna te de tu çilo di rastiya wê ji nerastiya wê heta kîja astê bi te re yanî ev tiştana rastiya ku hebûn yan wilo wek tê bê xewn û xeyal bû? Bine gelek stran hene ez nabê wan nabêjim û filan kes filan kes kê dibêje stranê xeyalî jî hene. Belê. Hene hene serpêhatî jî hene. Belê. Hene stran xeyalî ne me got navê wan nabêjim bê kî ê xeyalî dibêje bes ê serpêhatî nizanim ez Bi taybet ji kefratorê kevn êg ez wan dişopînim, ez dibînim tişkî xeyalî tune ye. Giş ser pê hatine lê labid min e ille tedîl dikevê. Rast. Ez êg ez dişopînim ez bi wan mirtah im bi rastî kenu ne xeyalî ye rast waqiekî serîh ser pê hatiye. Belê rast e. Pirseke min dî jî heye min xwest ez ji te pirs bikim te çawa karî bû Ser çava ser çava birayê Derwêş Ebdulezîz. Belê silav û rêz silav û rêz ji çi kesên ku komîntana dinivîsînin. Hemû xwişk û birayê me ne em jî di programa me bêtir zengîn dibe bi temaşakirina we bi rastî. Xwest em zanibin te çawa karî bû va çîroka bicivîne. Û tu bi vî rengê wilo resen bêje û çi qeys dem ji te dixwar heta ku te dicivandin ev çîrok. Gelek kesa jî berî niha nivîsandibû dibêjim kek Ehmedê Mûsê gelekî matmayî mabû ji wek dibêje terîqa gotina te ji çîrokê re bi rastî digot digot ew wî ji meqama gelekî resen dibêje û gelekî xweş dibêje ez gelekî mam matmayî gelek carî nivîsand bala min kişand nivîsîn. Belê. Çilo mesela ana got berê te dî kasêt bû. Gava em zarok bûn kasêt bûn, kasêtê misecelê bûn. Wilo strana filgrog mihijê kiribay wilo diket mejiyê me û heta ke ez diçûm êvarê ez radizam wilo ez duwê ser stranê ez xew diçûm. Belê. Wilo ke eno bes min lê hez dikir keno ez nav wî şerî demê ez vîna dikujim û ez vîna silh dikim û ez silhê çê dikim û ez kuştinê dikim û ez kuşî dikim. Min xwe dixist wî warî û ez radzam û jam ji xwe re hêdî digot heya ser wê sira xewr diçû. Taban di dilê xwe min digot bê bê deng wekî dibê çi bê îmaî. Tamam? Şiklekî îmaî. Wilo min digot û ez ez dixewr diçû. Rast e. He. Û heta niha jî heta heta roja min îro jî wî uslûbî îstîmal. Rast e, rast e. Loma te jî bi vî rengê xweş û balkêş dibêje, temaşevan gelekî bi te kêfxweş bûn. Xwestin pirsekê din jî ji te bikin, ev çîroka Çetelê Axê bi taybet. Hene kesin hene ku tomar kirine yan kirine pirtûk, nivîsayêna, çîrokayêna yan wergirandine zimanê zimanên din meselen. Min nedîtî. Belê. Min nedîtî. Bûyî pirtûk jî. Weko çîroka Mamo Zînê em dibînin ku bûne pirtûk, hatî wergirandin gelek zimana yanî me dixwest em zanibin ku a çetelê axê yan çîrokên bên jî ê ku mêdûr e pêşkêş bikin ji cemawer. Xêr. Belê. He. Belê. Wallah wallah xalo min nedîtî min û çetelê axê bûyî pirtûk kesî nivîskar û kesî nizanim min nedîtî. Ge hebijî min nedîtî nizan belkî hebijî. Rast e. Bes ez nagêm wê bû bîr û behweriyê ge hebe. Rast e. Ferîd Zêdan ji te re silava dişîne ji memleketa Swêd. Spas. Ji te re û ji hemû temaşevanan dişîne. Em jî silavê xwe jê dişînin. Aram ser çava ji vê de heta bajarê. Xwest em hinekî komîntanê xwişk û birayê xwe bêjin. Ridwan Elîko dibêje hel ya'rifu dayfuki qissete bavê Lalo Ferxê Hecî Sînan. Strana a bavê Lalo. Heger tu zanibi û heger pêşerojê em dûr pêş Erê pêşeroj perçakê biçûk bêje tu zane. Na pêşeroj a strana nizanim ca bera bera bo dihîn xweşik Nizan a bavê la ewa dibê ewa mala me dibê were mala me mala bavê mij mala me ra niha wa weylê a çadira bavê lalo ne ew Helbet wê ew bi wa dibê bavê lalo Ferxê Hecî Sînan. Ew ew jê pêvtin neyê dibêxin. Go ew be em dixwazin go binivîsî nika Kirdwan. Ji me re binivîsî. Mihemed Hem Koçer dibêje eger Fatima Salih Axa dikare pêşkêş bike bêje. Bi rastî em jî dixwazin gelek çîroka xalo ji me re bêje lê her xelekek Me çîrokek jêr hazir kiriye. Înşellah em ê pêşerojê de gelek dastanên kurdî pêşkêş bikin ji we re. Dema me jî ber bi dawî dire. Em dixwazin berî ku em ber bi dawî bikin gotina te çi ye ji van nifşê me yî nû re? Kesên ku li te temaşe dikin û li va çîrokê kevnare guhdar dikin. Tu çi ji wan dibêje? Tu çi ji temaşevanan dibêje? Ez gotinê gotina ku li xweşî geş ez ê bidim wan. Ez bi hêvî me Çi êgê dengbêjiyê dişopîne û li hunerî bi û li dûrik bin û li berdelavî bin û li ê pala bin û li heyranok bin gê ji dilê xwe bêje ewelen ji dilê xwe bêje û bi rengekî resen bêje ne be'tirîne pê nelîzê û gihatî bêje ez ez vê daxwaza min şê Van hunermendê wekî dibê ê gineh tên û çavê Ne tenê hunermend jî bi rastî em tev de jî em her kesên kurdî hunerî bê hemdî wî di dilî wî tê çandin ji destpêkê de. Nizan loma ji ber em bê welat in, nizan ji ber em bê cî ne, em bê war in. Hemê bavê zêd ser çava bravo. Selam aleykum. Xêr hatî bavê zêdo. Hêja. Gelek spas ji bo we tev da çi kesên got nîvisînin, çi kesên got nîvisandin û me komentê wan nexwendin em lêborînê ji we dixwazin. Em hêvîdar in ku we demin xweş bi me re derbas kirin. Em spasiya te dikin Xalo Xorşîd ser vê vê çîroka xweş ku te ji me re got. Temaşevan gelekî bi te kêfxweş bûn. Em tev de jî bi te şehnaz in bi rastî gelekî rengek balkêş e. Em dixwazin got pêşerojê de em hîn û hîn tiştin xweş û balkêş ji temaşevanan re pêşkêş bikin. Wa Dewrêş Ebdilezîz dibêje dewrina exnît li merhûm emek kak Xorşîd. Belê, belê. Gelek spas ji bo we tev da. Em saeta te. Em ê pêşerojê ji ser bêjin Derwêş înşellah. Ez te ji bîr nakim ser çava. Belê. Ana wexta me nema saet pas bû saet û rûbek em naxwazin hema. Em spasiya temaşevana dikin û bimînin di kêf û xweşî de heta xelekeke dî. Û hûn tev di bi xêr hatine û şeva we teva xweş. Şeva we tev da xweş.